Bi rasthatina 18ê Adarê bi hezaran şêniyên Efrînê yên li herêma Şehba bûne penaber, xwepêşandanek li dar xistin. Xwepêşandaran berê xwe dan navenda tensîqê ya Rûsî ya bakurê Helebê ku li gundê Keştearê yê navçeya Şêrawa ye û xwestin nameyekê radestê bikin. Efrîn hate dagirkirin di hebûnê dewletek wek Rûsya hatinê wî ji bo wek dibên axê Sûrî re rizgar bike ne were dagirkirin eva wek yanî berpirsyarîtî we heye. Win dewletek garantor win dewletek mezin win tim her daîma ceyê xwe di meclisa em dagirtiye ji erkê we ye win hatibûnê we Sûrî ne ji bo Sûrî were dagirkirin Sûrî were rizgarkirin. Di xwepêşandana penaberên Efrînê de slogan û pankêrtên şermezarkirina kiryarên Tirkiyê û komên çekdar hatin bilindkirin. Her wiha xwepêşandaran ji bo vegera cih û warên xwe banga civaka navdewletî kirin. Ev bû saleke em derketina me ji Efrînê ye. Em hatin wek miletê Efrînê pêşe meqera Rûsya Me nema teslîmî wan kir, misogerê xwe li Efrînê em pêk bînin. Êdî bes e bêdengî bê dewletên navnetewî wek Amerîka û Rûsya heya niha bêdeng mane li hemberî Efrînê. Dikin vê dewletê alemê giştî li me dinire û sedikê em vê miletî me bindest e û kes bi me de nake û em jî dixwazin bi me deng kin vê alema çi dibînê em çi beseke em çi dikin. Em em giştin Efrînê em nikarin herin Efrînê. Hev sebeb çi ye? Derxistina Tirkî gereke Rûs vê bilîzê, ev ya rastiya gelê me îro li vê ye, biryara vegera Efrînê daye, ji vê pişta gav navêje, ji ser vî esasî gelê me îsrarlî ye, gelê me gelê me ev ya wek biryar daye, bi hemû hêza xwe wê wê mudexeleyê rewşa Efrînê bike, Efrînê rizgar bike. Em dixwazin em biftirin Efrînê û em ji dewleta Tirk û çeteyê dewleta Tirk dixwazin milo ji erd û milkê me bikişê û bes saleke hevsalek ser me re derbas bî em li Şehbayê rûniştine em bi hêviya em biftilin Efrînê û em ê biftilin û em dixwazin dewletê navnetewî, dewletê di alemê, dewletê di însan ban dikin milo ji xwe re li gelê me binirin li ser piyaye û em kê biftilin Efrînê û em kê biftilin Efrînê. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Herêma Şehba.